Wexta Şahmaran Ne gava ku şemer û cemsap hungiv ji bîrê dikişandin, ne gava ku hungiv di bîrê de nemabû, ne gava ku şemer weris qetandibû avêtibû binê bîrê û ne jî gava ku cemsap dikira derbasî bajarê wan bibûya kes bi cemsap nehesiyabû. Kengî ku deriyê kevirî wek ku kevir bi nale bi vî dengê xwe yê xof jê diket dilê zindiyan. Vebûbû hîna nû pasvan û nobedaran bajarê binerdî pê hesiyabû ku yek di hundirê bîrê de ye. Timî tirsa wan ew bû ku hinek mirov wî rêya nepen bibîne û jê têkeve bajarê wan yê binerdî. Ew jî qewimî bû. Ji gava ku ew pê hesiyabûn tim çavên wan lê bû ew dişopandin. Kengî ku cemsep bi vê qulika ronî jê te hundirê bînê bîra binê bîrê hingiv hesiyabû wek sawekê girtibû ser Şahmaranê. Wê jî ti wateyê nedabû wê sawa wê ku dilxweşî û diltepenî bi hev re lê peyda kiribû. Şahmaranê deng ji xwe neanîbû û ew rewşa xwe ji kesî re venekiribû. Pasvanan didîn ku dereng mabûn. Ev derengiyek wisa bû ku êdî bi ti awayî xelef û vegera wê tune bû. Derengmayînek wisa bû ku pê hatibûn girêdan. Nema ji wan dihat ti tiştan bikin. Pir li ber diketin û heta wê gavê pê nehesiyane. Heger berî wê bidîtibûna ku hinek ji bîrê hingiv dikişîne, wan ê dora derî ji nû ve biseyîdandina û belkî rê li ber hatina wî ya bajarê binerdî girtibana. Lê êdî bi derengî ketibûn niha ji xwe dipirsîn û gotin, Kê ew hingiv kiştik ji bîrê kişand û çawa em pê nehesiyane? Ev xort çawa ketiye binê vê bîrê? Gelo wî û hevalên xwe çend rojan hingiv kişandine û piştî ku dawî li hingiv hatiye hevalê wî ew di binê bîrê de hiştine? Çawa heta ku dawî li hingiv anîne em pê nehesiyane? Ev çawa ketiye binê bîrê û rêya bajarê me dîtiye? Pirsnî dereng bûn û wê gavê bi ti ti qîmeta wan tune bû. Camsap gava vêtibû ser erda bajarê wan yê binerdî û tew li hinda awiz li ber dengê ava diherikî di xwe re çibû. Wek mala wek mala bavê wî be, bi dilekî rehet xwe dirêj kiribû û raketibû. Li ser vê yekê Şahmaranê tevlê tevlê wezîrên xwe civiyabûn. Bêdengiyeke giran li bajarê binerdî xwe li ber tiştê û her kesî pêçabû. Belê li civata Şabanûyê Maran jî ew bêdengiya giran ku hemî bajar kiribû bin bandora xwe hebû. Şêniyên bajarê binerdî tirsa wan ya mezin ew bû, ew jî qewimî bû. Mirov bi cihê wan dihesiyan. Ne tenê pê hesiya bûn, mirov ji bîra hunguv ketibû hundir hundir dinyaya wan ya veşartî. Ji vê rêya dizî û veşartî xwe berdabû jêr, derbasî nav erda bajarê wan yê binerdî bûbûn û haya wan ji war û bajarê Şahmaranê çêbibû. Ev xetereyeke mezin bû û ne tiştekî qenc bû. Bêdengî ba galgala serwezîrê Şahmaranê diçiriya. Serwezîr got, Şahbaniya me ya rêzdar, heger tu erê bikî û destûrê bidî me, em ê çend zîhayan bişînin bila herin serê wî mirovî ji laşê wî hilqetînin. Divê em vê qisûr û bêraziya wî jê re nehêlin. Çavên mirovên sererdî ti carê ti carî têr nabe û tim bi hêviya xizneyan binerdî tevdigerin. Niha xwe berdeya bîna binê bîrê û rêya bajarê me yê binerdî hadîtiye. Xuya ye çavê wîn li vê dewlemendiya me ye. Timabûna mirovan bi ser keviran ve neye neyê. Carekê timabûn rişman mirovan têxe destê xwe nema tiştek dikare xwe li hember we vê timabûn û xwesteka bi wan bigire. Ji xwe ew giştik em giştik dizanin ku çavên wan hew ji axê têr dibe. Wekî din çavê wan ji tiştekî têr nabe. Van mirovên çavbirçî ku şîrê xav mêtine bawerî bi wan nayê. Divê em dereng nemînin heger ew mirov ji nav destê me bifilite û vegere ser rûyê erdê bi talankirina bajarê me yê binerdî re. Ruhê me gişa jî dikeve xetereyê. Şahmaranê bi hemû bêdewiya xwe li ser textê xwe rûniştibû û li civata guhdarî dikir. Piştî ku serwezîr peyva xwe birîbû, Şahmaranê bi wê wê hêza xwe ya ku bedewî text û şarezbûna şarezbûnê dagirt li jorî civata xwe rûniştibû, kûr kûr difikirî. Piştî ku li ser van gotinên Serwezîr tibabekî bêdeng ma û fikirî li civata xwe nêrî û wisa li serwezîrê xwe vegerand. Dixwazim viya ji we bipirsim, gelo çi ferq û cudayiya sereke û girîng di navbera me û mirovên ku şîrê xav mêtiyê de heye? Ma ne em heçî mar in, dilpak in û mirov dilxerab in? Ma ne em ji dilpakiya xwe bûne mar û ji wan tên veqetandin. Heger em ji ber vê xusûsiyeta xwe ya qenc ya sereke ji wan tenê têne veqetin û ji wan cuda ne, çima em ji vê dilpakiya xwe derfet û firsendeke din nadin zûriyeta Ademê ku ji wan re dibêjin mirov? Dibe ku ew vê carê rêya rast bibînin. Ma heta em wan carek din neceribînin em ê ji ku pê zanibin ku hatine guhertin. Ma ne hêviya me timî ew e ku em û mirov rojekê werin cem hev, em li hev bikin û em li em li em hev re li ser rûyê dinyayê bijîn. Em nikarin heta heta xwe li vê derê veşêrin û di bajarê binerdî de bijîn. Ma ne divê em rêyeke ku em em û mirov em û mirov û hemû zindiyên hene bi hev re di nav aşitiyekê de bijîn bibînin. Heger em di wan wan re rêk nekevin ta nav tekiliyê ew ê çawa çêbibe divê em ji dûr em ji dûr rêyên yekê hilbijêrin ya heta ku dinya hebe em ê bi jiyana binerdî werin serî jiyan yan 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 jî em ê xetereyê bidin çav û ji bona Aştiya alem û cîhanê bi mirovan re têkevin nav têkiliyê. Serwezîr li ser axaftina Şahmaran destûr pey vê girt û got, Şabaniya rêzdar. Tu mafdarî lê bêyî ku em ewlekariya xwe bigirin em ê çawa baweriyê bi mirovên şîrê xav mêtiya xwe ku timayê çavê wan kor kiriye. Hezkirina mezintiyê û meqam dilê wan dagirtiye û xweperestiyê xweperestiyê ew di nav destê xwe de kiriye pêlîstok û bi bizirê îxanetê heyvan kirîne werînin. Em ê çawa jiyana binerdî biavêjin xetereyê? Şabaniya bajarê Binerd Şabaniya bajarê Binerdî Şahmaranê li vira nehişt ku nehişt ku wezîrê peyvê dirêj bike û got, Min ji we re got çi ferqa me û hêviya me heye hêviyên me hene. Dilpakiya me çawa çawa cudahiya me ya herî girîng be di navbera me û zûriyeta hatim de xwezî û hêviya me ya ku rojekê xweze rojekê xweziya jiyane jiyanê bi heyvanê aştiyê were meyandin. Jî heye. Heger xwezeya jiyanê bi heyvanê aştiyê were meyandin, em ê ji wê gavê wek hemû zindiyê bi rehetî û bê tirs li ser rûyê dinyayê bijîn. Tiştekî din jî heye divê ez bînim bîra we. Ev mirovê ku ji rêya bîra hungiv xwe berdaye jêr û hatiye bajarê me yê binerdî, dibe ku lawê Daniyelê zanyar û hekîm Camsa bi xwe be. Hûn dizanin ku ev demeke li ser rûyê dinyayê padîşah zilm û zordariyeke mezin li ser şêniyên welatê xwe dimeşîne. Ji ber vê zilma şênî û welatiyên welatê wan ne razî û neketine nav tevgerekê. Remildaran jî ji padîşah re qala pirtûka bavê Cemsab Daniyel kirine. Wî ji leşkerên xwe şandine ku Cemsab bigirin û pirtûkê jê re bibînin. Naxwaze wî pirtûka bavê wî ya ku tê de qala vekeviya mirovan û aştiya cîhanê dike têkeve destê hinekan din ku hinekan din ku jê ferî mafê xwe û rêbazên berxwedanê bibin. Zanyarê mezin Daniel di wê pirtûka xwe de qal û qal û behsa jiyana me ya binerdî jî dike. Di vê pirtûkê de dibêje mar jî xwedî maf in ku li ser rûyê erdê li tenişta mirovan bi aştî bijîn. Wek ku hûn ji hûn ji nêzîk û nêzîk ve dizanin temenê wî têr nekir wan nêrinên xwe yê pak bigihîne civakê. Dixwest lawê wî cemsa bixwîne û bide ser şopa wî. Ji cihê ku ew ew lawê lawê maye lawê wî fikra wî bi pêş bixe û bigihîne civakê. Niha dibe ku ev ev ê hatibe. Cemsa be û li gorî tişta bi di pirtûkê de hatibe nivîsandin, xwe berdabe binê bîrê hungiv û di riyê de û di rêya rêya ku derbasî bajarê me yê binerdî dibe dîtibe. Daniel dostê me û divê dostê me bû, divê em li gorî hiqûqa dostaniya tevbigerin. Ji ber vê yekê ka wî mirovî nekujin û wî bînin. Em binerin bê kî ye û derdê wî çi ye. Heger ew ew be em ê wî li cem xwe bikin mêvan û dibe ku Camsap di pêş pêşeroja de bibe qasîda aştiya di navbera me û zuriyeta Adem de. Li ser van gotinên Şabaniya Maran, Şahmaranê Wezîran dengê xwe birîn ji bona ku herî herin wî kesê ku daketibû binê bîrê û ji bira ji jî rêya veşartî ditîbû ketibû bajarê binerdî werinin werînin hafa Şahmaranê. Serwezîr tevlî çend zilamên xwe ketin ser rêya ku dihat hinda Cemsab. Serwezîr di bi rê de li ser îxaneta mirovan difikirî û noqetê bû dilê wî ku ew ê ji ber îxaneta Cemsab di binê bîrê de mabe. Li ser vê jî xwe dipirsî bê ka çima kengî ku yekê mirov xwe berda bi binê bîrekê hevalê wan timî ew li bira tiştine û çûne. Dilê wan sax dikir, ji vê saxkirinê didît ku li hember mirovan di dilê wî de baweriyê ti bawerî tunebû, tuneye. Qenaeta wî ew bû, bawerî bi zûriyeta Adem nayê. Çavê wî ji vê hêla mirovan tirsiyabû. Li gorî nêrina wî di hesin û hevîrê zûriyetê Adem de îxanet hebû hebû û heta ku ev bi serê hevdu ve neaniyana nedibû, bi ti tiştî nedihatin ser.